Dem baş. Di demekê de ku tengijîn berdewam in li bakurê Sûriyê di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û grûpên opozisyona Sûriyê ku Tirkiye piştgiriya wan dike, hin dibêjin helwesta ENKSê di vê derbarê de ne gelekî zelal e. Ji bo ronîkirina helwesta ENKSê û her wiha helwesta Hevalbendiya Niştimanî ya Opozisyona Hêzên Sûriyê, em niha bi riya Skype mîvandariya Rêzdar Ebdulbasit Hemo dikin, cîgirê Serokê Hevpeymaniya Opozisyona Sûrî. Dem baş kekê Ebdulbasit? Dem baş kek Selah. Tu dikarî ji me re di destpêkê de helwesta Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê bidî di derbarê tiştên ku li Efrînê dibin roja îro? Berî her tiştî rêz û silav ji bo te û temaşevana guhdarên ezîz. Bi rastî kekê Selah îro Sûrî bûye qadeke ecindatê dewletên herêmî û dewletî. Bêguman her kesek bi awakî lê dimêzê. Lê em a Kurd jî li gorî berjewendiyê xwe siyaseta xwe dimeşênin. Ji ber ku îro Encûmena Kurdî proja wê ya netewî heye, proja wê ya Niştimanî ku her du bi hev re balans dimeşênê da ku karibên çawa mirov mafê gelê xwe, miletê xwe biparêzê ji vê pêlên berjewendiyên tersî hev tên yên di herêmê de. Evana zelal e helwesta ENKSê ji bonî parastina mafê xaka Kurdistana Sûrî bi hemû aşêwe ye, çi li Efrîn, çi li Kobanî, çi li Cezîr û Qamişlo bê, çi li Amûdê yan jî Dêrikê bê, evana hemû parçeyê Kurdistana Sûrî ne û pêwîst e jî ku ENKSê erkê xwe dileyîzê û dileyîzê jî çi helwesta ku ji bo netewî û parastina wê zelal e û diyar e jî ji dosta re jî û dijmina re jî zelal e. Baş e û tu hûn hest dikin ku tu cêwazî di navbêna helwesta ENKSê yanî we ENKSê û hevpeymaniya opozisyonê ku di beşê xwe yê bêhtir de ereb in di derbarê tiştê ku li Efrînê dibê heye? Bêguman evana îro îro opozisyona Sûrî navê wê koalîsyon e. Ev îtîlaf hev hevpeyman navê wê îtîlafa koalîsyonek e ku ji hemû pêşa pêk tê. Yanî îro berjewendiyên her kesî heye. Lê em wek Kurd beriya her tiştî em dixwazin em beşek ji Sûriye ji kesên pêkhateyê Sûriye bi xebat û lebat û bi biratî û bi diyalogê vê mafê xwe bidin cespandin û qebûlkirin. Bêguman helbet Encûmena Kurdî di gelek tişta de jî ne weke wê difikire û hew peymaniya di navbera ENKSê û di navbera hevpeymaniyê de imza bû di sala 2013 de ser xala federaliyê. Yanî îro nerîna me ji federaliyê ne wek federaliyek hinek opozisyonên me de. Ji ber vê yekê jî lê em bi hev re wek tifaqekê heye, wek imzekê heye ser çareseriya Sûriya pêşerojê çawa bê meşandin, bêguman bi demê re ew tişta têne xuyakirin. Baş e û te got helwesta ENKSê zelal e di vê derbarê de. Yanî îro tu dikarî ji min re bibêjî hûn li dijî êrîşên Tirkiyê ne li Efrînê? Em dibêjin ino ne ji berjewendiyê Tirk û Kurd û Ereba ye ku êrîşeke leşkerî çêbe. Ji ber ku ê herî bixisirê miletê Kurd e û miletê Tirk e û Tirkomanî ne yan jî Ereb in. Ji ber ku şerek xwe tê danîn ew şera gelek bingeha xwe bandoreke xwe ya negatîf di navbera wan mileta û pêkhata tê danîn. Ji ber vê yekê jî em bêjin çareserî bi diyalogê, bi guftûgoyê mirov çareseriyê bike. Ji ber ku armanca Kekê Ebdulbasit ev dîsa helwesteke giştî ye. Ez dixwazim bi awakî destnîşankirî yanî hûn li di vê şerê ku dibî de hûn ti aliyan digirin hûn di aliyê hêzên kurdî ser erdê ne yan li aliyê Tirkiyê ne yan jî hûn ne li her du aliyan in. Em li kêleka gelê xwe ne, li kêleka miletê xwe, kurdê xwe ne, li parastina gelê xwe ne yanî. Tu zanî siyasetê de, siyasetê xelkê Efrînê derketin xwepêşandanan li dijî êrîşên Tirkiyê. Dijî êrîşê kin lê lê ew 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 exta û ew siyaseta şaşî çewt ku kurdê me jî bibe qurbanî divê ew jî baş zelal bibe. Îro em nekun kurdê xwe bixin qurbaniya ecindê xeyrî xwe û bi talî dijminatiya xwe û bi xelkê re geş bikin ji bo ecinde nene tektîkî rojane. Ji ber vê yekê jî parastina gelê kurd û Efrîn di dilê me de ezîz e û xebata Efrînê wek xebata hemû parçeyê aliyê herêmên Kurdistana Sûriyeyê ne. Ji ber vê yekê jî lê siyaseta çewt ku îro Kurdistan bê herwandin bibe ecindatê di navbera dewleta bê tifaqa ke ew jî hinekî divê mirov miletê kurd şiyar bê jê re. Bêguman evana siyaseta PYD'ê ku ecendê kurdî bê parastin. Ne ku herê di mel'ebê xeyrî xwe de xebat û libatê sibe dîrok miletê kurd qelenê wê deynê li hemberî pêkhateyê ereb û pêşeroja wê. Ev e ê ku siyaset vê ne heq û ne me heq heye. Siyaset çawa? Dikare wê xelkê xwe, miletê xwe biparêze. Ew e îro Keke Abdulbasit tu zanî bi bi awakî destnîşankirî di rojan berê bi şerek pevçûn di navbêna Hêzên Sûriya Demokrat û grûpên opozisyona Sûrî li gundê derdora gundê Eyndeqnê çêbûn. Di vê derbarê de helwesta Rêveberiya Xweser diyar e dibêjin ew êrişên Tirkiyê şermezar dikin. Li aliyê Tirkiyê dibêje ev gundana, ev navçe, hindek gund û bajarokên li wê derê ne ne Kurd in, divê ew hêzên Sûriyê Demokrat jê bikişên. Helwesta we di vê derbarê de bi awayekî destnîşankirî çi ye? Dera Herêma Kurdistana Sûrî bi xebat û lebat pêwîst e tê de. Ji ber yekê siyaseta PYD'ê de dijminê Kurda Tirkiyeyê û Erdogan tenê dibîne. Ême em dostê Kurda gelek in, dijminê Kurda jî her çarparçeyê Kurdistanê ne. Evane siyaseta stratejî ya her çarparçeyê Kurdistanê. Lê lê bi diyalog û bi axaftinê mirov bike, ne bi şer xebatê bike. Çareseriya guftugoya divê bi çareseriyeke siyasî bê. Divê bi Kurdê xwe re siyasetmedar, bi aştîxwaz bê, bi dilovan bê, bi yekîtiya Kurdî biparêzê. Ji ber vê yekê jî PYD dixwaze her Kurdekî bikişêne xendeqa stratejî û ecendatê xwe. Em wek Kurd, wek ENKS'ê berjewendiyê gelê me ser hemû îtîbaratan e. Parastina Efrînê, parastina Qamişlo, Amûd û Dêrikê û Kobaniyê ye. Hûn dibînin berjewendiya we îro yanî bi dostaniya bi Tirkiyê re ye yanî wekû hûn wekû em bêjin akp, partiya akp û Serokkomarê Tirkiyê Erdogan wekû dost dibînin? Tirkiye ti carî ne gotiye em dostên Kurdan û me nedîtiye Kurd lê miletê Tirk dostê Kurd e. Îro cografya ku Kurdistana Sûrî û Kurdistana Tirkiye bi hev ve dike Kurdê me nedîse li piştî Bakur, li pişt xetê. Îro şerek çê bibe ew şera li her du aliya xebat û lebata zirar tê miletê me. Îro şerê li Cizîra Bota û Şernexê jî kî fêde kir? Miletê me xisirî. Ji ber vê yekê jî çareseriyek li hemberî ve planên ku îro Kurd bibin edet û û xizmetkarê ecendatê xwe ew berpirsiyar in. Ji ber vê yekê jî ti carî dijminê Kurda em bînin ino ê her çar dewletên dagirkek ew in ê ku naxwazin dewleta Kurdî hebe. Bêguman lê her yekê ji wana jî cida ye ji hev. Îro cografya Kurdistana Sûriye, cografya Kurdistana Tirkî bi hev re ye. 1000 kîlometr bi aşîtî û bi aramî û diyalogê divê çareser bê pirsa Kurd. Ne bi şer re çareser dibe. Ji ber vê yekê jî qedera Kurdistana Iraqê û Tirkiye û Sûriyeyê bi hev re ew cografya divê bi aramî û bi mafê bi aşîtiya nexwe ku gelê Kurd li Bakur dema bi aşîtiya ne emzatê xwe anîn masê gehengî bi siyaseta diplomasî ve ne wê çawa miletê Kurd rabû ser pê. Lê şer Kurdê me zirar dan û gelek zirareke nefsî jî da li herêmê Kurdistana Bakur. Ji ber vê yekê jî Efrîn Efrîn dema şer çêbibe. dikin ku bi ejendeyên wan ne ejendeyên Kurdî ne her wiha yanî hûn rexneyan di vê derbarê de li wan dikin. Hûn wekû ENKS bi xwe tên tawanbarkirin bi nebûna planekê ji bo çareseriya va tiştên li ser erdê. Plana we çi ye di vê derbarê de? Plana me ino em bi pêkhatiyê Sûrî fîdraliyê qebûl bikin, xebata xwe bikin, em aramî û aşitiyê bi gela re bikin, ewana vê em doza gelê xwe yê Kurd, mafê xwe yê gel li ser masa dewlî li ser erdê jî biparêzin û em siyasetê û diplomasiyetê bikin. Ji ber vê yekê ez bawer im Pêşmergê Kurdistana Rojava bi dehê hezara, dehezara hezer in û amade ne dema pêrevaniyê bikin, lê PYD nahêlê ev pêşmerge derbas bin. Lê gelo evana ev pêşmerge ne ji bo roj ji bo ala Kurdî, ji bo Kurdistanê, ji bo xebata mafê gelê Kurd çi Efrîn û çi Kobanî û çi Cezerî biparê, lê PYD destê xwe didê to toso di Senadî didê Mihemed El Faris didê didê hêzên Erebî dîtir lê naxwaze pêşmergê Kurdistana Sûriyeyê ê Rojava derbas bibin. Îro ew berjewendiyên gelê Kurd kî neyê diparêzin? Bawer im ENKSê bi awakî aştiyane, biratî û berpirsyartî dixwaze xaka Kurdistana Sûrî be. Nebe ecinde û edat dibin xizmeten ecindê xeyrî xwe. Ne ne rejîma Sûrî bê, ne Tirkî bê, ne jî Rûsya bê. Kekê Abdulbasit ez car din vegerim pêwendiya we bi hevpeymaniya opozisyona Sûrî re. Tu bi xwe cîgirê serokê hevpeymaniyê yî û tu ji ENKSê yanî wek dibê nûnerê ENKSê yî di wê de. Tu îro roja îro pêwendiya bi wan re di kîjan astê de dibînî? Di asteke bi hêz de ye an lawaz bûye? Yanî hûn berjewendiyên Kurdî bêhtir didin pêş an jî eger hat û berjewendiyên Sûriye bi giştî li gor çavê hevpeymaniyê wê nê bi wan re biçin? Na, îro hebûna berjewendiyê gelê Kurd pêş e, li pêşiya her tiştî ye. Me got yanî di du tişt hene balans in bi hev re, bi tewazî. Doza gelê Kurd, mafê gelê Kurdî netewî û mafê wetanî niştimanî bi pêkvejiyan bi xelkê dî re ku em karibin çareserî ji bo Beşar Esed û azadî û keramatiyê bi hev re bên. Ev in enawînê muşterekê me bi hev re. Lê her yekê tu bikê nekê car cara tersî hev tên. Lê ti carî ENKSê û kutla Kurdî ya ENKSê serê xwe netawandiye ji bonî mafê xeyrî xwe, ji bonî ser hesabê mafê gelê Kurd. Evane heqîqeta hanê divê baş zelal be ji gelê Kurd. Lê car cara di siyasetê de ne her tişt wek te ye. Îro siyaseta diplomasî ENKSê di gelek asta de gelek gava avêtine. Lê rexne jî hene, rast e. Lê ew rexne jî carna zêdeyî taqata te ne. Ew tiştê jî ku îro PYD'ê xwestibe doza gelê Kurd, yekrêziya gelê Kurd hebe ser masê, wî çaxî me li Cinêvê û li xeyrî Cinêvê me gelek tişt qezenc kiribe. Lê PYD'ê dema destê Kurda digirê û mektebê ENKS'ê digirê û siyasetmedar û rewşenbîr û xebatkarê ENKS'ê, qiyadatê PDKS'ê girê Ebdurehman Apo û Muhsin Tahir li hebs û zîndana û beriya we hevalê me yê dîtir ENKS'ê qiyadatê wê digirê wê çawa yekrêziya Kurd biparêzê. Ji bo em dîsa di çarçoweya mijarê de bimînin yanî şehadeta Kurdî pê slogana de bike û mêrxasiyê cuda dike. Mêrxasî ew e ku tu çawa karibê xwîna gelê xwe biparêzê ne bi tewşa xebatek bike bi ecindê xwe yê xwe de. Yanî tu çawa hûn çawa şîrove dikin mayîna we li Tirkiyê yanî hinek dibêjin hûn di hembêza Tirkiyê de ne hûn dibêjin em li dijî Tirkiyê ne ev çawa tê şîrovekirin ji aliyê we de? Li va li Stenbolê te me berjewendiyê gelê Kurd û xizmeta gelê Kurdistana Sûriyê ser hemû berjewendiya ye û em ti carî fedî nakin ji helwesta xwe deman çi li Tirkiya bê çi li xeyrî Tirkiya bê. Ev stratîjiya netewî umqê me Hewlêr e ku qediya me ya Kurdistana Sûrî û Iraqê bi hev re dimeşê wek dozek wek xebat ser masa dewlî. Ev aya vê rastiyê stratîjiyeke netewî ye. Projeya me ya Kurdistana Iraqê Sûriye bi hev re dimeşê û niqşa Sûrî tê guhertin bi hev re diguhertê. Niqşa Rojhilata Navîn tê guhertin, niqşa Iraq û Sûriye bi hev re tê guhertin. Û dewleta Kurdî û serxwebûna dewleta Kurdî li pêş e û referandûm 25 Eylûlê wê gelek bandor û gelek guhertina di siyaseta eqlîmî herêmî re bêne. Ji ber vê yekê jî em ne keşîfe dikin lê siyaset berjewendiyê hevfeş hene. Îro mesalihê Tirkî jî bi aramiya gelê Kurd heye. Pirsa min e dawî ji te ew grûpên opozisyona Sûriyê ku Tirkiye piştgiriya wan dike li gund derdora em bibêjin li rojhilata Efrînê nerîna we çi ye li derbarê wan de? Yanî helwesta we li dor wan grûpan çi ye? Hûn wan çawa dibînin? Em naxwazin şer çêbê. Em bêjine teva jî şer çareserî nabê û li hev rûnin. Ez ne ez nabêjim ne hûn naxwazin. Ez zanim te diyar kir ku hûn naxwazin şer çêbê. Ez dibînim helwesta we dorê wan çi ye? Yanî hûn çawa wan dibînin? Hûn wekû wan wekû hêzên opozisyonê nermerê dibînin? Wekû kesên tundrew dibînin? Çawa hûn wan dibînin? Gelek hene, gelek hene ne di îtîlafê de ne. Bi rast e îro îro hevpeymaniyan konekî siyasî ye, koalîsyona gelek hêza ye û gelek kesên rewşenbîr û partî û rêxistin in. Yanî gelek hêz ji wana jî ne di opozisyonê, gelek ji wana jî ecindanê wa bi cuda ne, gelek ji wan nakokî di navbera wa bi xwe bi xwe de jî hene. Ne hemû yek alî ye. Îro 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 navê wê di bin Artêşa Azad gelek reng hene. Yanî ne hemû îro di bin sîwana îtîlafê de ne yan jî hevpeymaniyê de. Lê kesên ku amade ne ew nikarin tecawiza stratîjiya netewî û niştimanî ya ku ENKS'ê û ya jî hevpeyman bi hev re imza kiriye. Evana ev heqîqet vê diyar bikin wek ne pakêtekê xelk dibêjin wela ENKS'ê li Tirkiye ye û xizmeta xeyrî dike. Ne wilo ye. Xizmeta netewa Kurd bike çi li masê û çi li erdê û kerem ke PYD'ê bere tifaqa deynê ji bo pêşmergê Kurdistanê ku xebat û lebatê li ber Efrînê bikin amade ne îro jî dema ku di tifaqek rastî bibe Kurdistanê pêşmergê Rojava amade ne xwîna xwe biricêne ji ber Efrînê. Abdulbasit Cîgirê Serokê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriye Abdulbasit Hemûd ji Stenbolê bi riya Skype me re bû gelek spas. Spas bo te.